Digel nêzîkbûna Newrozê û hatina meha Adarê û roja cilûbergên Kurdî, bazarê cilûbergên Kurdî li bajarê Dihukê germ dibîtin. Bi taybetî jî cilûbergên afretan. Lê kiryar gazindeyan ji giraniya cilûbergan dikin û dibêjin, Digel nebûna parey, bihayên bazarî her wek xwe ne û bi giranî mayne. Ê walla nêzîkî Newrozê ye û hemî xelk mereviyê di xwe dikin bo Newrozê û em hez dikin yanî tiştê di xwe erzan kin. Nê erzan e her wekî xwe ye. Yanî ev sala û par her êk e. Cilê kurdî ferqiya xwe gelek ay. Sal bo salê ya berev zêde bûnê ve çît. Ti jî Tiştekê can tê din, yê biharî tê din. Destpêka biharê ew Newrozê ew. Ev roja cilê kurdî jî ya ketiye heyva sê de. Tiştekê can tê din. Nisbet par çi dibit bêjime te ev sala hîşta zêde bûna hey. Ev e jî bazarê cilûbergên kurdiyên zelaman e û yek ji dukandaran jî dibêjîtin. Bazarê me gelek germ û gurî bi xwe ve dîtiye û Tanûke me gelek kes zivrandîne ji ber ku karê me gelek e û vê ranagehîn. Ew tiştê jiyan heşk kirî ev qeyrana vê gavê di nav miletê me de heye, xelkek destê we gelekê berteng e. Çi bî de ve kartêkirineka mezin li ser biketin. Bazar dîv qeyranê nehatiye xarê mesela eger ratib mesela ki bine sêkek an çarêkek an nîvek ev tiştê me par dikirên her nefsa wê se'rê ye çi nehatiye xarê. Mesela de ê bû biçîka 20 hezara 25 hezara par ev sala her tiştê yek e çi guharîn nekeftine tê de. Heyva sê gelek bîreweriyê tê de heyîn û ser vê çendê re jî bîreweriya roja cilkê kurdî hatiye destnîşan kirin ew jî dibêjin dehê heyva sê ye. Ew jî ya ji bêjin ji Newrozê zêde bû şûl bara pitirê yê ketiye di heyva sê de. Berî bênekê sê çar kes hatine bi xwe teleb kiriye ku cilkê kurdî bi xwe bidirîtin mixabinî ve em nagehên bo bidirîn me zivirandîne ve. Weke xwediyên dukanên van cilûbergên kurdî diyar dikin ku li beriya niha li vî bazarê hemiyê rojane çend parçeyekên kêm ji van cilûbergan dihatine firotin. Lê bi hatina meha Adarê û nêzîkbûna Newrozê, rojane xwediyên her dukanekê çendîn parçeyên cilûbergên kurdî difiroşin û di van rojan de jî xelkî hay ji qeyranê nemaye. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.